Kerem kin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hata çitke te çavay Başın can sağ olun. Ona başın. Sağ be. Te zû de xuyanet kî me meraqa te dikê. Bele. İnşallah ser rast bû çê bû inşallah. Elhamdülillah baş selameti hoşiya. Zû de me te nedîtî me meraqa te dikê. Belê rast e wala heftîkek bû min weşana zindî çênet kir. Em li wazê te dihesên wazê te gelek xweşên cihê xwe de ne. Xwedê ji we razî bî. Xwedê îşê te çêkê inşallah. Xwedê ji we razî bî. Axwe baş be te rehet inşallah. Elhamdülillah mesaya te divê. Wê çêbê îşê te hinonê çêbibe inşallah. Nasib û qismet. Ab xêr kîjan bê Allah Teala bike nasib inşallah. Amin amin. Hemû wek Xwedê inşallah. De bila riya te vekirî bê Xwedê çiyekî inşallah bila şeva te mênê xweş min silav li te kir. Belê Xwedê ji te razî bê. Hadi selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bele Bismillahirrahmanirrahim. Suretê İsra ayeta 61 û berdewama wê. Rabê alimê dîsa vê dirê behsa melaiketa dike, behsa Adem dike, behsa şeytan dike. Dema ku Allah Teala Adem xuliqan û ji melaiketa re guhene secdê ji Adem re. Divê we iz qulna lil melaiketi uscudu li Adem. Dema ku me ji melaiketa re got ji Adem re hene secdê ew jî fesecedu melaiket çûne secdê illa İblîs. Ji xênî şeytan. İblîs neçû secdê. Navê şeytan İblîs. Feeba. Ew menع bû ku ez naçime secdê. Qala got escudu limen xelaqte tînen. Ew ê got te ji hariyê çêkiriya. Ma ez ê çawa jê çime secdê? Yani ez jê çêtirim. Ez ji agirim û ew jî te ji hariyê çêkiriye. Ma ez ê çawa jê re herime secdê? Qala arayteke haza lezî kerremte aleyye. Ev ê got te wî ji min qîmettir kiriye. Del wî kesî mêzene li en axirtini île yewmil qiyametî. Heger heta qiyametê tu muhletê bidê min, tu min nebê hilakê. La ehtenîkenne zurriyetehu illa qelîlen. Ez ê zuriyeta wî ji xên yê salih ji rê bixim û atêxme bin bandora xwe de. İlla hinek kesê hindik. Qala Allah Teala jî got izheb. Got here. Ji şeytan re got here. Femen tebi'eke minhum kî ji wan zarwê Adem bibê tabi'ê te li pey te werê fe inne cehenneme cezaukum cezaen mewfura. Cezayê we cehenneme ye. Bê kêmanî em ê cehennemê bidine we. Yani şeytan û hevalbendê şeytan, hîzba şeytan, hîzbu şeytan. Cihê vana cehenneme ye. Yê got bibe tabi'ê şeytan. Yani li pey şopa şeytan, li pey riya şeytan herê cezayê wa cehenneme ye. Ava li vê dirê eşkere eşkere ev ayet jî dibêje şeytan û hevalbendê xwe yanî kafir ê got li pey riya wî şeytan herin ewana kafir in. Cezayê wa cihê wa cehenneme ye. Kafir naçine cennetê. Yani yekî ku dînê Allah Teala qebûl neke ji Allah Teala re teslîm nebe Allah Teala helbet jê razî nabe rehma xwe lê nake wî nake cenneta xwe de. Dema ku em vî tiştî dibêjin zehf li zora hineka diçe, hinek pê aciz dibin. Ji wan re xerîb û ecêb tê. Dev ji kafira berda, yanî goye dibê ez misliman im jî. Wexta ku em dibê kafirê çine cehenemê, li zora wa çi dibê na wele kafir jî wê çine cenetê. Ê wekî ku kafir jî wê çine cenetê naxwe cehenem ji bo çi ye? Naxwe Allah Teala çima dîn şiyandiye, İslam şiyandiye? Ê ku wî dînê qebûl bike û yê ku qebûl neke. Wekî ku her du weke hev wê çine cenetê. Naxwe bila hemû bibine kafir. Hem li vê dinyayê wê bi kafirtiya xwe bijîn her tişt ji wan re serbest e û ne mecbûr e îbadet û taet jî bikin û tiştê heram jî serbest e ji wan re. Wê li vê dinyayê li kêfa xwe jî mêzên û wê roja qiyametê çine cenetê jî. Ê wekî ku hûlê naxwe bila hemû bibine kafir. Çima naxwe Allah Teala pêxembera dişêne. Ê helbet pêxember şiyandiye kîtab şiyandiye de qena ê ku biya wa bike û yê ku biya wa neke nabine yek. Allah Teala weke hev ware muamele nake. Kafir wê çine cehennemê, Müslüman wê çine cennetê. Îsa Rabbê alemê dibê we îza messekumul zurru fil behrî. Dema ku di behrê de tengayîkek, zehmetîkek bi ser we de hat, mesela di behrê de gemiya wa li ber pêla çû û vir de wir de weke deydikê weke dergûşê hejiha. Zerarek belakek hate serê wa. Çi dikin? Zalle men ted'ûne. Ew ê ku hûn ji wa re îbadet dikin hemû wê kêlîkê winda dibin. Nayêne bîra we. Hûn hawara xwe nagihîne wana illa iyyahu ji xênî Allah pê. Yani di behrê de wate ku hûn dimêzênin hûn ketina tengayiyê de ku xilasî tune ye de bakine wan serok û mezinê xwe bakine wan îlahê xwe îstixta ku hûn ji wa re îbadet dikin hûn qanûnê wa ser qanûnê Allah Teala re digirin de bakine wan hawara xwe bigihîne wî serokê xwe serokê dewleta xwe serokê partiya xwe bê heydê were bi hawara me ba. Di wê kêlîkê de nayê bîra we, nayê aqlê we. Lewra hûn zanin ku kes nikare we xilas bike ji Allah pê ve. Îdî felemma neccakum îlel berrî Watê ku îdî me we xilas kir bal bejayiyê ve hûn bi selametî hûn derbas bûn hûn hatine bejayiyê. A'rastum dîsa hûn berê xwe ji Allah Teala ji qanûn û şerîeta wî divegerênin. Wa kana l-insanu kefuran însan dibe kafir û dibe nankor. Mesela niha li hewayê teyara bikeve arizekek bide 400-500 heb însan teyarê de ne. Ateîst, ateîstê wan, kafirê wan hemû di wê kêlîka ku teyare arize bide Tirsa mirinê ji bo Gulbûre kes nabake serokê xwe yî partiya. Kes hawara xwe nagihênê wan. Hemû jî dibê Allah, Allah. Hawara xwe digihêne Allah Teala. Gavayî dî arize derbas bibê bi selametî ew teyare xwe deynî Allah Teala wa muhafaza bike. Dîsa îdî wê vegerin henes pey layîqlik û demokrasiya xwe û qanûnê xwe yî beşerî û serok û mezinê xwe yî îlahê sixte wê bikevin. Ya di hewa de di behrê de gemiya me wetê ku li ber pêla bû. Teyara we li hewa arize de çima we hewara xwe negihande wa serokê layîqliqê û partî û serokê xwe? Hê? Nabêjin. Neyîdî ku Allah Teala hûn xilas kirin careke dî hûn hûn divegerin. Hûn berê xwe ji Allah Teala dizîvirênin. Hûn dê wela şerîet bikêrî me nayê, qanûna İslamê bikêrî me nayê, dibê qehr olsun şerîet. Ey kafir nû. Wekî got tu şerîeta Allah Teala tu qebûl nake, tu dibê qehr olsun şerîet. Şerîat qanûna Allah Teala ye. Ê kêfa te ji qanûna Allah Teala re nayê naxwe, ava wî jî nebixwe, taam û fêkiyê wî, sêb û pirteqanê wî jî nexwe. Oksîjena wî jî nede nestêne. Li ser erda wî nesekine. Piştî ku tu ji qanûna wî ne razî, tu li ser erda wî çi dikî? Tu taam û fêkiyê wî çima dixweyî kafir? Tê carna ji min re jî dibêjin. Dibê tu behsa kafira dikê nexwe tu hatiyê welatê kafira çi? Ha wekî got hatiyê welatê kafira nexwe behsa kafira neka. Hîdayê jî ji we re dibêjin me kafir nû. Wekî got hûn dibê qehrosin şerîet hûn dînî Allah Teala qebûl nakin hûn li ser erda Allah Teala çi dikin? Hey kafir nû. Ka bêjin. Ê wekî got hûn dînî Allah Teala qebûl nakin, şerîeta wî, qanûna wî, pêxemberê wî qebûl nakin. Hûn jî li ser erda Allah Teala hûn çi dikin? Taam û fêkiyê wî, ava wî hûn dibexwin. Ê kafirê kafir. Ez ê behsa kafira bikim. Ma erd ne erda kafira ye, erd erda Allah Teala ye. Lê kafir hûn kafir hûn qanûna Allah Teala, dînê İslamê Allah Teala hûn qebûl jî nakin, hûn li ser erda Allah Teala ne. Fêm bû? Eyvallah. Aha, leydi ayete kedine jez bêjim gelî temaşevana. Suretê İsra ayeta 71. Divê ya Muhammed behsa vê rojê jî bike. Yoma wê roja ned'u kulle unasin bi îmamihim. Her însanekî em ê bakine wan, tevlî serokê wan. Em ê ka werin. Di dinyayê de we kî kiribû serokê xwe? Di dinyayê de serokê we kî bû? Kê te ji riya min dûr kir? İlla insan serokekî wî heye. İnsanekî bê serok di vê dinyayê de nîne. Ti kesî ku serokê wî tune bê nîne. Wî di roja qiyamet em ê bakine wa em ê bi tevlî serokê xwe ka werin. Bê we di dinyayê de wekî kiribû pêşkêş xwe re. We qanûna kê ji xwe re qebûl kiribê, wekî kire serokê xwe fikrê wî we ji xwe re ecibandibê qebûl kiribê. Da îdî bila werin. Hûn û serokê xwe werin. Yê Musliman jî serokê we heye. Te insanekî bi Quran û sunnetê ve girêdayî te kiriye serokê xwe. Yan jî insanekî bi layîqliqê bi demokrasî bi qanûnê beşerî ve te kiriye serokê xwe. Yani serokê te yan yekî müminê bawermend e yan yekî kafir e. Divê em ê bakin her insanekî tevlî serok û mezinê wan e. Deyîdî femen ûtiye kitabo biyemînihî kesê ku îdî kitaba wî bi destê rastê jê re werê dain feulaîka yeqreûne kitabehum ewana wê deftera xwe kitaba xwe wê bixwînin. Ku bi destê rastê werê jê re ev elemetê xilasiya wî ye. Însanê Musliman kaxiza we wê bi destê rastê werê ji wan e. Wela yuzlemûne fetîlen û qasî fetîlekê jî zulm li wan nayê kirin. Fetîl yanî ew takî spî ya di nava xurmê de wextê ku mo xurmê divekê ew sîska xurmê di nava sîska xurmê de di nîvê sîska xurmê de weke tayikî spî heye. Ew jê re tê gotin fetîl. Ha bi qasî wê jî zulm li kesî nayê kirin. Fêmû. Lê wa lê wa men kana fî hazî e'ma. Ew ê ku li vê dinyayê î kor bê. Yanî xwe ji kitaba me re xwe kor kiribê. Ez vê Quranê qebûl nakim anayasa. Em ê ji xwe re qanûna çêkin. Laîqliq, demokrasî, komûnîst, sosyalîst, qanûnê beşerî, İstanbul Sözleşmesi, Avrupa qanûnê kafira ez ê hênim. Laîqliq û demokrasî, komûnîst û sosyalîst û Lenîn, Mao, Marx. Te xwe ji qanûna me re kor kiriye û te berê xwe daye qanûnê însanekî weke xwe. Te xwe li vê dinyayê kor kir. Tamam. Fehuve fil axiretî e'ma. Ew ê di axirê de jî kor were û azalû sebîlen û wê riya xwe winda kiribê. Niha însanê dinyayê hemû heme bêje wilo ne. Axlebê însana xwe kor kirine ji Quranê re. Qanûna Allah Teala qebûl nakin. Diçin qanûnê însanekî weke xwe Tirka pey partiyê xwe Tirka ketine. Kurda pey partiyê xwe Kurda ketine. Hemû jî berê wa ji qanûna Allah Teala dizîvirênin, xwe ji qanûna Allah Teala re xwe kor kirine û berê xwe dine layîqliqê û demokrasiyê û komûnîstiyê û sosyalîstiyê qanûnê beşerî. Allah Teala dibê te xwe li vê dinyayê kor kir ji ayetê me re. Tê li axiretê jî tê kor bê. Tamam. Nîdî di ayeteke dinê de dibêje Ya Rabbî ez ê li dinyayê bi çav bûm. Çima zî niha kor im? Allah Teala bêje te ayetê me, kîtaba me, qanûna me ji te re hat. Te wan ji bîra kir. Niha jî em ê te di cehenemê de bihêlin. Yani tê wilo dina millet de meşhûr e dibê ku Quranê xwendibê û peyre Quranê ji bîr bike roja qiyametê wê kor bibe. Ew mana yani behsa kafira dike. Yani vê dinyayê Quran ji bîr kiriye yani Quran ji aqlê xwe avêtiye Quran nekiriye kitab nekiriye anayasa ji xwe re ew ê roja qiyametê kor bibe. Ama Muslimanekî ku Musliman e dev ji dînê Îslamê bernedaye û berê elimî Quranê lê niha Quran nexwendiye nexwendiye heta Quran xwendina wê ji bîr kiriye lê dîsa hukmê Quranê qebûl dike ew însan kafir nabe ew roja qiyametê kor nabe. Ev yê ku xwe li di dinyayê de ji Quranê xwe dûr kiribê xwe kor kiribê behsa wî dike. Memnun. Gelî te ma şivana fêm dibe ku ez xwanê dixwim no. Neka teliya xwe li ekranê bidin û ji hevalê xwe re bişînin. Heynê gelê temaşevana. Bila temaşevanê me zêde bin. Belê gelê temaşevana dêra milê di va weşanê zindî de 24 saeta behsa İslamê dikin. Weke yekî ku ne textor bî ne textor in ha. Zilamê sanayiyê lev rûnin. Ne behsa ereba û tamîrê û parçeyê sanayî û parçeyê ereba û û felan û bêvana bikin. Rûnin behsa textoriyê bikin. Te herê cem firinciya, pastaxaneciya ne behsa hevîr û pasta û simît û boreka û paqlewê û filan mêvana bikin. Pastaxanecî lev rûniştina. Civata pastaxaneciya çi ya? Behsa tamîra ereba ye. Allah Allah. Tamîrciyê ereba. Behsa îşê textora û emeliyatê dikin. Û pastaxanecî jî behsa îşê sanayiyê û tamîra ereba û parçeyê ereba dikin. Diçê cem terziya behsa qumaş û bedila û gumleka dirûnê mirûnê nakin. Behsa çi dikin? Behsa îşê elektrîkê dikin. Diçê ba elektrîkçiyan nehde heb elektrîkçî de rûniştina. Elektrîkçî na behsa çi dikin? Behsa qalib û demir û sewaxê û dîwara û alçî malçiyê dikin. Allah Allah. Tiştekî ecêb in Diçê cem textora textorê fakultê textor û hemşîre li rûniştina behsa çi dikin? Behsa zîraet û çandiniyê û cuht û gubre û dexlê û zîraetê dikin. Û ne zîraet mühendisî. Subhanallah. Kes gore xwe nake. Di va TikToka ez ê zênim hemû jî ji İslamê bêxeber in heta kafir in û 24 saeta behsa İslamê dikin. Bila halo bê, bila ne halo bê. Bila mala halo bin, mala halo bin, mala çima halo neyake. Mala bila halo bike, mala bila filan tiştî bêjê. Weke ku firincî ji textora re şîreta bikin. Ya firincî tu ji îşê hevîrê xwe fêm dikî. Hevîrê te kengî tirş bû, kengî tirş nabê. Tê wî hevîrî tê kê nan. Tê çiqasî di firinê de bihêlê. Nan çilo çê dibê hevîr çilo dibê firincî, peqlewecî, pastexanecî jî îşê xwe fêm dikî. Cahil in, heta kafir in. Ez ba TikToka de dibînim. Nizanin navê İslamê jî nizanin. Nizanin Fatihê bixwênê, mana Fatihê nizanê. Heta kafir e, inkara Kur'anê dikî, inkara İslamê dikî. Rad bê rûdinê. Vê mala, mala çima halû ne? Mala çima halû nake? Mala çima vî tiştî dibêje, vî tiştî nabêje? Guru mavîşê te ye. Mala wê li ku dê çi bêje, çi nabêje, çi li gorî Quranê, çi ne li gorî Quranê, mala ji te çêtir zanê. Heke tu zanê, bêje bê ey mala, ha ev gotina te li gorî filan ayetê, filan hedîsê xelet e. Ew li bêne, naqene ka heke rast e bira tesbît bê. Ningek avêtiye ser ningekî kafir e. Divê mala axleb jî behsa min dikin. Divê mala çima vî tiştî dibêje, vî tiştî nabêje, vî tiştî dibêje. Kura ma rîşê te ye. Ez zanim ez ê çi bêjim, li ku dê çi bêjim, çi nabêjim. Are hege ez nabe ez naxelitim. Em insan ji xeynî pêxembera insan hemû dixelitê. Heger min tiştekî di İslamê de ku helal bê min heram kiribê yan tiştekî heram bê û min helal kiribê kerem ke li gorî filan ayetê filan hedîsê ji min re bêne ha zêmê zênim ku ha wala min min ziddê ayet û hedîsê gotiye hingî ez ê bê ser sira ser çavan. Êdî ne îşê we ji İslamê neştexlin. Tamam. Her kesekî bila îşê xwe bike. Textor textoriya xwe dike. Qalibcî qalibcîya xwe dike. Alçî sewa eleqa xwe insanê alçiyê sewaxê dike tu bê ka were dîwar çêke dibê heyra ez ne dîwarcî me ji dîwar fem nakim. Yê elektrîkçî tu dibê ka were kanalizasyonê tesîsatê tuwaletê û hemamê û av mavê borî morî avê çi dibê heyra ez elektrîkçî me ji îşê avê fêm nakim. Ê qalibcî em dê were sewaxê biket bi heyra welas qalibcî me sewaxê fêm nakin. Her kes mezin heddê xwe zanê. Lê ew sewaxcî, ew elektrîkçî, ew tamîrcî, ew nizam çi, ew nizam çi, alçîcî, boyaxcî, şekalcî, firincî, tamîrcî hemû bûne mala. Mezin di mesleka xwe wekî dinê de kes eleqa xwe ji mesleka kesî nayênê lê hemû xwedî meslek tên li qarşê mala bi mala re mücadelê dikin. Ya ey terzî tu nebû temîrcî tu di ku dê be bûyî mala? Ey temîrcî tu nebû sewaxcî tu di ku dê be bûyî mala? Tu temîrcî tu behsa sewaxê nakê tu behsa qalib nakê tu behsa demir nakê tu behsa alçî boyaxê nakê. Lewra tu nebû ew meslek. Tu ku dê be bûyî mala tu tê bi mala re mücadelê dikê. Heddê xwe zaniba. Bila mala were pêşberî mala bê wela ev ayete heta xelet got. Êdî em ê mêzênin. Ha ku xelet me gotibê em ê fêm kin. Mala ancak ji mala re bêjî. Ayan jî hare tesbît bike ku me li gorî filan ayetê filan hedîsê me tiştekî xelet gotiye em ê ji me re bêje em ê bi mala te ava. Me tiştekî ziddî Qur'anê me negotiye. Tamam. Got me got jî gava me mêzan got me xelet gotiye em ê ji gotina xwe vegerin. Em ê xwe rast bikin. Lê got Qur'anê gotibê ev tiştê henê Qur'anê gotibê dinya alem jî ser serê me bibe yek em ji ya xwe nayêne xwarê tamam. Vê ji xwe re wilo zanin. Ya hûn fitnê dikin. Ew fitnê dikin. Lê got ayetê Allah Teala dibêjin li zora wa çê dibê me tu çima halê gotiye. Yani got Allah Teala dînê xwe bêjê. Ew fitne ye. Yani Allah Teala qanûn şandiye ne li hesabê wetê. Em jî wê qanûna Allah Teala tênin. Yani hûn vê bila Allah Teala gotina xwe nebêje li ser erda Allah heqê Allah Teala iştegaliyê nîne. Allah Teala bê kafire pîs in. Divê heqê te nîne tu wilo ji kafira re bêtî pîs. Allah Teala gotiye. Allah Teala insan çêkirina. Kîjan insanî qenc e, kîjan insanî pîs e. Allah Teala wê qerarê bidê. Allah Teala wê qerarê bidê. Hûn dibê na. Em ê qerarê bidin ka kî qenc e kî pîs e. Allah Teala gava bêje filan kesê hey pîs e kafir e dînê min qebûl nake pîs e. Hûn dibê wala hûn ji Allah Teala re dibêjin çima tu wilo dibêjî tu fitnê dikî. Eyn û gava yekî ew ayete Allah Teala got û te behsa wî kir weke got ji Allah Teala re dibêje kî tu fitnê dikî. Ê Allah Teala gotiye kafire pîs in ez jî dibêjim kafire pîs in. Ji min re dibêje dibê tu fitnê dikî. Fitne tu wî got li ser erda Allah Teala te heqê iştegaliyê tu nadê Allah Teala tu fitnê tu dikî. Weke tu li malekê mêvandar bî tu nehêlê ku xwediyê malê bi zarokê xwe re biştexilî. Tu nehêlê ku xwediyê malê ji we re tiştekî bêjî. Yani gava xwediyê malê ji te dibê ka ji vê dê raba. Xwediyê malê ji te dibê ka ji vê dê raba. Li vê odê nenûre her oda dinê rûna. Ne raje filan tiştî raje bêvan tiştî. Xwediyê malê tiştine ne li hesabê te dibêjê. Tu ji xwediyê malê re tu dibê yaw tu fitnê dikî. Yaw fitne tu dikî tu di mala xelkê de tu tu heqê iştexaliyê nadê xwediyê malê fitne tu wî. Pîsîtî tu wî. Lê got xwediyê malê ji te re bê filan tiştî bike yan filan tiştî neke ew ne fitne ye. Xwediyê kaînatê Allah Teala ye. Allah Teala dibê filan kesî qenc e, filan kesî pîs e. Filan tişt qenc e, filan tişt pîs e. Filan tiştî bikin, filan tiştî nekin. Ev ne fitne ye. Fitne ev e ku hûn dikin, hûn dînê Allah Teala hûn qebûl nakin. Hûn şerîata Allah Teala, qanûnê Allah Teala hûn qebûl nakin. Ha ev e fitne. Tamam. Ey kafirno. Herê dibêj kafira re nebê kafir. Ê hewa Allah Teala ew nav li wa kiriye. Nexwe navê wa çi ye? Em ji kafira re bê çi? Em ji kafira re bê Musliman. Em bê mümin. Em bê muttaqî. Bi dînê Allah Teala re şer dikî. Em ravê bê weleyî qenc î baş. Nava tu tu dewletekê de bê. Dewletê şexsek kire lîsta terora de. Got bê na wela jê re nabêjim teror. Ew ne teror e. Dewlet te jî dikê hevalê wî. Dewlet dibêje kî ê ku wî teror qebûl kir divê ku tu jî wî teror qebûl bikî. Gava tu wî teror qebûl nekî Dewlet dibê na xwe tu jî hevalê wî. Dewlet dibê ev teror e dibê na wele ne teror e. Dewlet wê çi kê te jî ceza kî. E Allah Teala dibê filan kes kafir e te dibê na wele ne kafir e. Kafir e pîs in te dibê na wele na pîs in. E tamam. E na xwe tu jî bûyî hevalê wî. Yekî ku Allah Teala jê re got bê kafir. Dibê na wele ne kafir e. Gotiye kafir e pîs in dibê na wele kafir e na pîs in. Ê na xwe tu jî weke wî tu dibê kafir tu jî tu hevalî wî. Bê çawa? Min ez orneka tênim. Bê çawa gava dewlet şexsekî teror îlan bikî. Tu ji wê û tu jî di wê dewletê dibê tu memûrê wê dewletê bê. Tu waliyê wê bê qaymeqamê wê bê. Mesela ez qaymeqamê Kerboran im. Tamam. El Midyatê qaymeqam. Ez qaymeqamê dewletê me. Ez qaymeqam im. Kaxez ji Enqera ji min re hat. Go filan keso terora here wî bigire. Wî bigire bike hepsê de. Min jî min got na wela wîya ne teror ez naçim wî nagirim wî bila serbest ji xwe li ba de bigerê. Gava dewlet bi min bihesê. Dewlet yê ez jî walî qaymeqamê Midyatê me. Dewlet wê ji min re bê çi? Wê bêna xwe tu jî hevalê wî yê min ji gore bê avêjî û yê min kê hepsê de. Wekî ku ez memûrê dewletê me. Bê dewletê kî teror îlan kir divê ku ez jî wî teror îlan bikim. Gava ez bêna wele ne teror e. Wele û bavê min jî bê birayê min jî bê. Mesela ez walî me ha. Ez waliyê Midyatê me. Û li gorî Dewletê birayê min teror e. Birayê min di lîsta terora de ye. Dewletê kaxez şiyand. Ji qereqolê re guhan wî zilamî bigirin. Ez jî walî me, qaymeqam im. Min ji polîsa re min got nawilin wî neçin wî negirin. Ji hakim û sewciya re min got wî negirin, ew ne teror e. Dewlet wê çi kê? Dewlet yê min jî ceza bike, min jî gorevê bavêje. Êdî eynî wilo, İslam jî wilo ye. Allah Teala dibê filan kesê he kafir e. Kafir wê herê cehenemê. Kafire pîs in, kafire zalim in, pîsê mexlûqa kafir in, tu dibê na wele ne wilo ye. Ê tamam, wate got tu gotina Allah Teala red bike. Yê ku Allah Teala jê re got pîs, tu jî jê re nebêjî pîs, tu jî tu bê hevalê wî pîs î û tu jî weke wî tu dibê kafir û cihê we her duwa jî bi hev re cehenemê ye. Ez va orneka mînaka tênim ez bê de hûn fêm bikin. Tamam. Gelî temaşevan. Mesela ayeta Kur'anê suretê Beyyine ayeta çara çenda ya şeşa ya. Biraz mezînim suretê Beyyine. Suretê Beyyine ayeta şeşa. Suretê Beyyine ayeta şeşa. İnnellezîne keferû Muhakkak ew ku kafir bûne. Ewan kafirê min ehlil kitabî ji ehlul kitaba. Kafirê ehlul kitab yanî kafirê xwedî kitab ku fillah û yehûdî ne. Wel muşrikîn û muşrik. Ji xeynî fillah û yehûdiya ewqa kafirê dinê ji wan tê gotin muşrik. Kafir di qism in. Kafirê xwedî kitab hene ku fillah û yehûdî û kafirê muşrik hene ji xeynî fillah û yehûdî ev qasê dî komunîst, ateîst, laîqliq, demokrat, ilmanî, êzîdî, mecûsî, hînduîzm, şîntoîzm, bûdîzm evane hemû muşrik in. Ne xwedî kitab in lê ew jî kafir in. Evane Allah Teala dibêje fî narî cehennem ev e dagirê cehennemê de ne û xalidîne fîha wê heta hetayê tê de bin û ulaike hum şerrul beriyye ewana pîsê mexlûqan e. Pîsê mexlûqa. Pîsê însan e. Mesela Allah Teala ji wan re got got ev kafir in. Dibê na wela ne kafir in. Eva haşa Allah Teala li virê qulban. Allah Teala gotiye evane wê hene cehenemê tu dibê na wela naçine cehenemê. Eva te Allah Teala li virê qulbênê. Allah Teala gotiye evane pîsê însanan e. Dibê na wela ne pîs in. Eva Allah Teala te wî li virê qulban. Te gotina Allah Teala te red kir. Ê nexwe tu jî bûyî hevalê wa kafir e. Tu jî weke wa tê roja qiyametê Allah Teala wê te jî kê cehenemê de. Fêm bû? Em vê dê ji xwe re zanibin yanî êdî vê dê fêm bikin. Mesela ez ê niha li dewleta Ewropayê min hatiye iltîca kiriye. Yani li Swîsre me min ji xwe re iltîca kir. Ez di elhiyê wê dewletê de ez hereketina bikim. Ê ku dewlet wî teror îlan kiriye ez pesnê wî bidim. Ez bê weleyê qenc û baş e. Dewleta Îswîçre yan kîjan dewletê Ewropa ferq nake. Yekî ku dewletê wî teror îlan kiribê va ez jî ez ê li Ewropayê me. Dewletê wî teror îlan kiriye ez bê nawele ne teror e û ez daîm pesnê wî bidim behsa wî qencî bikim. Ew dewlet Wê çi ji min bikê? Ey, ka bêje. Ew dewlet wê çi ji min bikê? Wê ew dewlet heq bidê min. Deb ji heq berde ku heq bidê min. Wê min jî weke wî bikujê min ceza bikê min bikê hepsê de. Haydê Allah Teala jî ji yekî re goyî pîs e, divê ku em jî jê re bêyî pîs e. Tişta ku Allah Teala jê re gotibê reş, divê ku em jî wê reş qebûl bikin. Tiştê ku Allah Teala jê re gotibê spî, divê ku em spî qebûl bikin. Divê na wala reşê Allah tu bikê spî, spiyê Allah tu bikê reş. Ava tu jî tu dibê kafir. Fehmû? Tu Allah Teala li virrê biqulbênî. Tu jî dibê kafir. Cihê te cehennemê ye. Wa ma yukezzibu bi ayatîne illel kafirun. Allah Teala dibêje kafira pê ve ti kes ayetê me li virrê naqulbênê. Yani dema ku tu ayetê me qanûna me tu li virrê biqulbênê tu înkar bikê tu red bikê tu kafirî. Bê çilo tu dewletekê de bê tu qanûna wê anayasa wê tu red bikê înkar bikê ew dewlet te teror îlan dike te ceza dike yê ku qanûna Allah Teala jî şerîeta wî Qur'ana pîroz pêxemberê wî li virrê biqulbênê ew însan dibê kafir ebedulebed cihê wî cehnemê. Ji xwe re zanibin yanî. Ay. Êdî evî kafirî. Li dinyayê hinek alîkarî, pere, xwarin, cil, xizmet ji însanan re kiribê jî roja qiyametê boş e yanî dişewitê. Tu fêdê jê nabînî. Naçe cenetê, dîsa naçe cenetê. Qencî ne ew e ku li vê dinyayê xwarin, marin, cil û pere û xizmet ji însanan re kiribin. Qencî ne ew e. Qencî ev e ku tu Rabbê xwe nas bikê, kîtaba wî, pêxemberê wî, şerîeta wî, qanûna wî, anayasa wî te qebûl bikê. Ê gava te anayasa wî te qebûl kir, ê ji xwe îdî di wê anayasayê de, di wê dînê îslamê de dibê îdî qenciyê bika, dibê xwarinê bide feqîra, alîkariya wa bika, dibê zulmê li wan neka, tadê li wan neka, îdî va qenciya jî pê re hene. Lê got îslamê dîn qebûl neke hema va seresera va çend heb qenciya tenê tu bêyazê bikim tu bi wê xilas nabê. Tamam. Weke niha mesela ez, ez di dewletekê de me. Ez qanûna dewletê qebûl nakim. Lê hine qenciyê min hene. Ez ji insana re qenciyê dikim yanî. Ew dewlet li wa qenciyê min ma namêzênê. Ya ew dewlet wê bêje piştî got tu li hember min te zêdegavî û zimandirêjayî te kiribî. Ez ê te ceza bikim. Ev qencî mencî û xizmetê gote ji heval mevalê xwe re kirin jî li ba min pûç e. Yani dewlet li wa qenciyê te namêzênê. Fêm bû? Ya Allah Teala jî ve piştî got dînê min, İslama min te qebûl nake, tu neyartî û dijminayê bi pêxemberê min re dikê. Lê wilo hinek xwarin, malin, cil, mil te dane xelkê. Bi wê nake te xilas nabe, te nakme cennetê de. Fêm bû? Aha, deyde me ayeta hefta bixwînin suretê Beyîna. Mêzên naxwe di vê ayetê de pîsê însana me fêm kirin. Pîsê însana kafir e. Yani kafir pîsê însanan e. Lê innellezîne amenû muheqeq yê ku îman anîbin ve amilû salihat û emelê salih kiribin. Îman, baweriya bi Allah Teala û pêxemberî û kitaba wî û emelê salih yani tiştê ku Xwedê û pêxember jê razî ne tiştê qenc û baş kiribê. Mesela qenciya li dê û baba, cîranê xwe rê baş bê, zulmê neke, tadayê neke, li mêj bike, rojî bigire, sedeqa bide, li feqîr alîkariyê bike, li yetîma xwedîtiyê bike. Emelê salih e, hene hemû emelê salih in. Ulaika vana xeyr ulaika hum xeyrul beriye avana qencê mexluqan e. Nexwe qencê însan e yê ku îman bi Allah Teala û pêxemberî û kitaba wî anîbê û emelê salih kiribê. Ew meze qencê însan e, Musliman in û pîsê însan e kafir in. Ji kafir e pîstir ti kes di dinyayê de nîne. Yani ewî kafirî ha alo xwarin marin cil mil bidê xelkê jî boş e. Fêm bû? Cezauhum îdî cezayê van bawermenda, van însanê Musliman inda rabbihim li cem Rabbê wan e cezayê wa çi ye? Cennatu edn in. Ew bağ û baxçê ednê cennetul edn ku tecrî min tehtihel enhar binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha wê heta hetayê di wa baxça de bin. Çemê avê, çemê şîr, çemê eraqê, çemê hingivî diherikin. Wê heta hetayê di wa baxça de bin. Raziyallahu anhum Allah Teala ji wan razî ye. Wa razu anhu ew jî ji Allah Teala yanî ji daina wî ji ceneta wî razî dibin. Ha zalika ev tişt ji kê re ne ev bax û baxçe û cennet lîmen xeşiya rabbeh. Ê ku ji Rabbê xwe ji Allah Teala bitirsê, kitaba wî, qanûna wî, dînê wî, îslamê dîn qebûl bike ha ev ji wî re ne. Mesela te hatiye dewleta Almanya tê îltîca dikê. Dewleta Almanya kengî wê heq bidê te? Kengî wê deriyê xwe mala xwe dewleta xwe ji te re vekê? Eger got jê re motî bê, tu ne neyarê wê bê, tu neyarê wê bê û tu îtaata wê nekê wê dewlet çilo te xwe de nav xwe de bihêlê? Na heq nadê te. Ê Allah Teala jî divê ev bax û baxçe û cennet û razîbûna min ji kê re ye? Yê ku îman anîbê emelê saleh kiribê. Ewanan in ê qenc. Yê ku îmanê newênê ew kafir in pîsê însanan in. Ji kafir e pîstir kafir in. Kafir zalim in. Allah Teala dibêje wel kafirun humuz zalimun. Hemû kafir zalim in. Zulm ne illa rajê darekî li yekî xê. Welew li insana nexê jî. Zalim e. Mana zalim çi ye? Heqê yekî nadê. Yanî heqê Allah Teala nadiyê de. Allah Teala pêxemberek şandiye heqa ku ew pêxember werî qebûlkirin wî pêxemberî qebûl nake. Kitab şandiye heqa ku ew kitab bibe hakim, bibe anayasa wê qebûl nake. Mesela vî tiştê heq qebûl nake. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e heqa tu jî jê re bê pîs, tu dibê na wela ez qebûl nakim. Tiştê ku Allah Teala gotiye qenc e gere tu jî jê re bê qenc, tu dibê na wela ez qebûl nakim. Ya va te zulm kir, te neheqî kir. Kafir zalim in. Hîro mesela li Avrupayê Quranê bişewtêne serbest e. Dibe insan heqlerî, fikir ozgurlukî, fikir û raman azad e. Her kes fikra xwe bila bêjî. Quranê dişewtêne li Avrupayê destûrê dê. Ê deka here beyreqa wa qûneka LGBT bişewtêne. Ya homoseksuel eşcinsel e. Beyreqa wa bişewtêne. Ya fikrê min jî ev ez ê ez şewtênim. Keyfa min ji vî tiştî re nayê. Dewletê Ewropa qebûl nakin wê te ceza bikin. De heydî. Mêzine. Kur'anê bişewtênê. Azadî, ozgurluk. Kuro çima tu Kur'anê dişewtênê? Tu mam tu baweriyê pê nayênê. Bi milyara Musliman baweriyê pê tênin. Dibê na, dibê fikrê wî ew e. Ê tamam, ey kafirin û hûn wê qûnekîtiyê zilam û zilam hev re pîsîtiyê dikin, li cem we tiştekî baş e. Ê li cema Muslimana tiştekî pîs e. Tu behsa wê bikê mesela hana di TikTokê de. Di vê TikTokê de tu Quranê bişewtênê serbest e. Lê di vê TikTokê de tu behsa wa qûneka bikê TikTok qebûl nake. Mesela TikTok jî ya kafira ye. Qûnekîtî serbest e. Pîsîtî serbest e. Fehşatî serbest e. Zina serbest e. İçkî serbest e. Zilam û zilam hev re pîsîtî bikin serbest e. Azad e. Lê got bê welat tiştekî pîs e, heqê te nîne tu jê re bê pîs e. Azgullik. Azgullika we serê we bixwî. Azadî. Azadî. Of of of. Ji kafira pîstir kafir in. Em ê ji xwe re baş zanin bikine serê xwe de. Allah Teala gotiye. Kitaba min em bawerî pê anî û dibêjî. Ulaike hum şerrul beriyya wana pîs însanan. Ev fitna û fesadiya gul dünyayê tê kirin, ev kuştina gul dünyayê tê kirin hemû bi destê va kafirayê, tiliya va kafira û sîlahê va kafirana. Kî kê bikuje? Li serê nava çolê de li çiya evorek evorek poçekê li evora dî bixê dîsa suncê kafira tê de heye. Evorek serê latekê bişemtê bikevê binê latê suncê kafira tê de heye. Çi bi qewmê suncê kafira tê de heye. Ev qa fitne û fesadiya ku li dinyayê tê kirin hemû ev kafir dikin. Hey dünyayı. Miletê me Sûrî, Kurdê me Sûrî hemû bazayê hatine Almanya, hatine Ewropayê. Welatê we bi çi xirab bû? Bi sîlahê kê xirab bû? Kê xira kir? Sîlah sîlahê Muslimanan nînin. Ji xwe dewletê Muslimanan nînin. Ev dewletê ku hûn dibêjin jî ne dewletê Muslimanan e. Fabrîqê wa sîlaha nînin. Ev sîlah ji ku dê ketine destê wa de? Kî sîlaha dê wa? Kî sîlaha difiroşê wa? Welatê we bi sîlahê kafira xira bû. Iraq eynî wilo xira bû, Libya xira bû, Afganistan xira bû. Bi dest yan dîrek bi destê kafira xira bû, yan bi destê xulamê wan, bi destê NATOyê van dewletê Rojhilata Navîn ê got binê NATO wa de ferq nake. Yani yan bi destê va dîrek bi destê kafir yan Amerîka dîrek teyara xwe rakir anî wê derê. Yan jî teyara Amerîka da yekî dinê û destûra wî da hat ew derxira kir. Hîç ferq tune. Dîsa taliya talî sûc sûcê va kafira va Ewropa ye. Bên bû yanî. Wê wê ji xwe re zanibin. Ay. Êdî miletê me vê dê nabînî. Nikarin bi kerê dibazine kurtan. Ay, ay, ay. Ev sîlahê kafira çine ku dî? Kafir va sîlaha çêdikin ma bi nana, ma panîra. Ev qas sîlah têne çêkirin. Ya ev sîlah ji bo çi ne? Ji ji fabrîka xwarinê zêdetir fabrîka sîlaha dişixulê. Fabrîka sîlaha jî ya kê ya kafir e. Kafir vê teknolojiya xwe, van sinetê xwe, van sîlahê xwe hemû di kuştina însana de xerc dikin. Îro miletê Ukrayna hate kuştin. Mesela her du jî kafir in. Rusya jî kafir e, Ukrayna jî kafir e. Ana Ukrayna xira bû. Zahf hê zerar negihaye Rusya. Ukrayna xira bû. Belkî bi milyona miletê Ukrayna bazda hatin Ewropayê. Ukraynî dibêjin bê wela Ewropayê deriyê xwe ji me re vekir. Ê ne Ewropayê mala we xira kir. Ewropayê berê we da Rusya, dewletên NATO'yê. Dewletên NATO'yê berê Ukrayna da Rusya. Yani NATO'yê yani Avrupayê Ukrayna kire herbê de. Millet îdî milletê Ukranî baz da hat Avrupayê Avrupa deriyê xwe ji wan re divekê îdî yê ehmeqê bê mezin çiqa Avrupa qence deriyê xwe ji me re vekir. Ê kuro ne belê hûn li malika xwe bûn Avrupayê berê we û Rûsya da hev NATO'yê berê te û Rûsya da hev Amerîka berê te û Rûsya da hev. Kuştin li Avrupiya nabê kuştin li Ukrayna bû. Avrupa, NATO, Amerîka ji bo ku qeweta Rûsya bidê wê bê qewet bihêlê wê bişkênê çi kir? Gote Ukrayna got em ê te kirine NATO'yê de em li pişta te ne ha ji te re sîleh û bi Rûsya re şer bike. Sîleha dine Ukrayna û her du pev dine qelandin ti zirarek nagihê Ewropiya zirar digihê miletê Ukrayna. Ha mizina ha ev Ewropaya gon pesnê wa didin ha halona. Îqtîdara wan e li ser wehşetê li ser xwînrijandinê ye. Lê wê roja Ewropa jî wê werê. Wê çilo Ewropa Ukrayna kire herbê de. Wê xwe teala wilo çêkê ku siba Almanya û Fransa bi hev re herbê bikin. Siba Fransa û Îtalya bi hevdû re herbê bikin. Siba Îtalya û Belçîka bi hevdû re herbê bikin. Siba Îngiltere û Fransa bi hevdû re herbê bikin. Wê Allah Teala berê wa bidê hev. Ew axîna mezlûmê û Quraniya ew zarokê ku li Quraniya hatine kuştin di rûyê Fransayê de, di rûyê Ewropayê de, di rûyê NATO û Amerîka de xwe Teala wê hêstirê çavê zarokê û Quranî wa zarokê bêguneh wa heywanê ku li wê de hatin ji wa re nahêlê. Yani heta heta Avrupa û Almanya wê nedivê xweşiyê dibê. Tamam. Û êdî ev miletê me yê ku li Avrupayê êdî di hesilê va kafira êdî hûn jî hûn ê topa serê xwe de hûn ê bînin. Wê peşk li we jî kevê. Tamam. Wê peşk li we jî kevê. Hay hay hay. Kavra. Li dünyayê heçî rabê feqîr û şêx û axa bê. Ji ber mirinê xilas nabê. Di şerq û hem di xerbê de. Wey çend kafir hemû cina dînê te nî. Allah Teala laneta xwe li kafira bêne cihê kafira cehennemê ye. Her bijî cehennem ji bo kafira. Jor. Ava careke dî rastiya Qur'anê derkete holê. Allah Teala bê kafira pîs e. Ava ye. Pîsîtiya kafira we dît. Kafirê kafir. A Ayşe kafir ev hewle pîsîtiya. Çêr û xebera pê bidine tiştekî diye. Ey kafir no hûn ê çêra bikin em jî em ê we bi cehennemê bitirsînin. Ê me dînê me wê wê dibêje wê musade dike. Ey kafir no di kîna xwe de bibeecin biteqin. Ji bo we cehennem amade ye. Cehennem li benda we ye. Em ê wilo bêjin, em ê we bi cehennemê tirsênin û hûn jî çêra bikin. Hûn jî çêra bikin. Kafirê kafir. Her bijî cehennem ji bo yî kafir e. Xwedê em ê bê em ê em ê we bitirsênin bi cehennemê. Cehennem li benda wê ye. Hay hay hay. Kafirê kafir. Ev kafir nava wa pîs e, genî ye, çepel e. Îdî ew pîsîtî devê wa re derdikeve. Dirije ser zimanê wa. Malum e çi di nava kûz de bê, ew di devê kûz re derdikeve. Cêrê ku hingivî tê de bê, hingiv devê wî re tavêjê. Cêrê ku dims tê de bê, dims tê re tavêjê. Cêrê ku sîrke tê de bê, sîrke tê re tavêjê. Cêrê ku jehr tê de bê, jehr tê re tavêjê. Çi di nava cêr de bê, ew di devê wî de derdikeve. Îdî nava kafiran jî çepal û genî ye, pîs e, xirab e, necis in. Îdî ew genîtî û necaset û pîsîtî jî di devê wan re derdikeve. Elhamdülillah. Aleyhisselam, aleyhisselam. Ay. Verem kesin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tu çandî tu başî ez tê destê te maçî dike ez serê te maçî dike. Seydo tu taca serê me yî tu roniya çavê me yî. Xwedê ji te razî be. Rabbil alemîn te bike varîsê cenneta Firdevsê inşallah. Me tev de amin Seydo ecmeîn. Seydo gerçekten gelek ji te dike. Xwedê ji te razî be. Ev 120,000 melayê diyanetê hene hemî gorî binê nigê te. Tişta tu dibêjî Estağfurullah, wa sed sale na we nabêjin. nabêjin. Na na. Bele eynî Em we hemû Seydo tu gorî İslamê bin, em hemû qurbana İslamê bin, em hemû fidayiyê İslamê bin. Çünkü fekê va sed sale ev diyanet heye ev tiştê te dibêjî rojgê tenê negotine. Rojgê negotiye tağut, rojgê negotiye şirk, rojgê negotiye belam, rojgê Ay, negotiye hiç nabêje. Hemû veşir û veşir û veşir. Bakara suresê de behsa wa dike bêje ew însanê ayetê Quranê veşire ew yanî agî têxe zikê Zikê xwe xwe de yanî dagirne ew jagir cehennemê. û laneta Allah Teala û Eh, melaiketa li wa ye. Yê ku lanetê dibarînin laneta hemû li wa ye. Vêca eger însan gê destekê bide seydagê zikata xwe, fitra xwe, sedaqa xwe yê di te, bila bide te. Çünkü însanê heqîqetê dibêje, însanê çavê mirov vedike, mirovê destekê diwa. Mirovê wakê taca serê xwe, mirovê wakê roniya çavê xwe. Ama ew însanê ayetê veşirê mirov riyê wê tif dike, mirovê lanet weke, mirovê wê tekfîr dike. Vêca Hevalê gerçekten Abîr û seyda Sebîl. hem Laneta ava Xwedê ji te razî ji bo diyariyê te. Abîr û Sebîl seyda. Te her hebî. pêwendî. Seydo rehma li bo bê te hergî tu dibêjî mesela Demirtaş tağut e tu wa tekfîr dikî Xwedê ji te razî be. Öcalan tu tekfîr dikî Xwedê ji te razî be. Talabanî Barzanî tu tekfîr dikî Xwedê ji te razî be. Te Erdogan tekfîr dikî Xwedê ji te razî be. Ev hemî tağut in. Kerdogan jî tağut e, Demirtaş jî tağut e, Barzanî jî tağut e, Celal Talabanî jî. Ev hemî tağut in. Ev hemî kafir in û muşrik in. Însanê destekê bide vo ew jî Ya eynî kî wek divê we em muşrik e. nava nehewcî em bêjin kî divê bila bibe Ne insanê bila ku mirov hukmê nava Allah bêje Teala boyê qanûn mirov Allah jî be Teala ku mirovê qebûl nava. neke ku zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam ne çêbike li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemeke din çêbike û qîma xwe bi qanûna Allah Teala newêne bê heqê hakimiyetê ji mire ye. Ew kes dibe tağut yanî ji heddê xwe derbas kiriya li ser erda Allah Teala heddê xwe bûrandiya zêdegavî kiriya û zulm kiriya. Erê. Seydo çima Seydo mune hewt xwe de min te nedîtiye. Te ji min nedîtiye. Çima ez heşta dike? Çünkü te heqîqetê dibêjî. İnsanê heqîqetê dibêje movêkî taca serê xwe, movêkî roniya çavê xwe. Xwedê ji te razî be. Çünkü tu behsa tağuta dikî. Çi kes heyata xwe de çi mela alim heye ew melayê nebêje ev he tağut e, ev he belam e nebêje mirovê bayê xwe ji wan nayîne. Mesela tu dibêjî saeta te xweş be. Tu dibêjî mesela ev Selahattîn Demîrtaş tağut e. Barzanî tağut e. Talabanî Celal Talabanî tağut e. Kerdoğan yani Erdoğan tağut e. Ev hemî kafir in. Ev hemî tağut in. İnsanê destekê bide vo jî eynî şekilde ew jî yê qiyametê de ware heşr bit. Axê ew jî were çi cehennemê de. Xwedê ji te razî be Seyda. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya ev El İslam çima derket ya binê çitin got vadiyê de me ev reş taxdî dibende. Te derxisteyda. Na oğlum da nexstiya. Ya tê dibêjê heta çitên partiya mesela Seyda tu dibêjê Demirtaş tağuta. Ya hele jê bipirsa heger qanûn Allah Teala qebûl nekî nan li bavê min hele ji bavê min pirsa qanûn Allah Teala qebûl dike yan na? Aga gu bes qebûl nakim. Bak bisekina bisekina alaqa min ji filan kes û Demirtaş Memirtaş nîne. Ya hele ji yekî bipirsa bê ma tu qanûn Allah Teala Qur'ana pîroz anayasa qebûl dike yan na? Tu layiqliqê û demokrasiyê qebûl dike yan na? Heqê hakimiyetê bila ji Allah re bê an heqê hakimiyetê bila ji serok û mezin û partî û insana re bê? Heger ku bê ez layiqliqê qebûl dikim, ez demokrasiyê qebûl dikim, bila hakimiyet ji millet re bê û ez şerîetê, qanûnê, Qur'anê, anayasa qebûl nakim. Ku wilo bêjê ez ha niha ez ha niha ez mala me, ha ji vê deqê û şûnde ez bêjim kî ha niha ji we re îlan dikim. Ez layiqliqê qebûl dikim, yanî bila dîn eleqa xwe bi min newênê. Ez demokrasiyê qebûl dikim, yanî hakimiyet bila ji Allah re nebê, bila ji millet re bê. Quran bi kêrî şerîet anayasa nayê ku Quran bibe anayasa dewletê. Ha niha ku ez vê gotinê bêjim, ez bûme kafir, ez bûme taxût. Yanî min ji heddê xwe derbas kiriye. Êdî êdî. Rast e. A nikarim yek ku yek ku herim pey xelkê bikim, herim ji wan bipirsa. Kî di binê vê formulê de bê? Mesela kî di binê vê formulê de bê? Kî layiqliqê û demokrasiyê qebûl bike bê bila dîn eleqa xwe bi min newênê, bila hakimiyet ne ji Allah re bê, hakimiyet ji millet re bê, Quran bi kêrî anayasayê nayê, em ê anayasakê çêkin. Kî dibê bila bibê? Got vê gotinê di vê bîr û baweriyê de bê, ew bû kafir, ew bû taxût. Îdê nizanim. Herê îdî ji xwe re îdî. Dînê İslamê mesela takma İslamê qebûl dike, mesela ez bijim yekî ker o ehmaq o İslam vê qebûl dike, ez karim bijim yekî ker ehmaq sa. Vêga Qebûl goyî nake. ehmaq bê mesela. Ana goyî ehmaq bê mo karî jê re bê ehmaq. Yani çilo ehmaq? Ya o Ehmaq kî ne? Mesela yê yani ana ez henekê xwe bi te bikim ez bêtî ehmeqî bi wî şiklî ez bêjim te na lê bi rastî jî gotî ehmeq bê. Yani tu heqiyê bikê batil û batilî bikê heq. Yani tişta heq. Mesela îro çi ye? Îro duşem e. Ya îro duşem e. Hinekî jî bêjin eva ehmeq. Mesela em bêjin hineka ehmeq hinekî xeberekin pêxemberê me jî. Ne mêzin e. Na mêzin e. Yê ku ehmeqîtiyê bikê Allah Teala mezin ji wa re got ji va kafira re mesela dibêje dibê ev kafir dibê weke dewar ne weke heywana ne dibê ev kafir zalim in dibê ev muşrik necis in dibê ev kafir pîsê însana ne mesela behsa wa dike va munafiqa henekê xwe muslimana kir ku ehmeq in bêaqil in aqil sivik in îdî Allah Teala bi xwe ji wa re got goyê aqil sivik go win in. Got win aqil sivik in. Mesela Allah Teala behsa munafiqa behsa kafira di Quranê de dike dibê sufaha, sefîh. Sefîh yanî aqil sivik, ehmeq, bêaqil, bêhiş. Heger Ya ne mesela ez Erdogan benimsemî jî nakim. Ez naçimê nabêjim Kerdogan. Çunkî dînê min vê qebûl nake. Nabêje here Wala yekê êdî yekê na hemû em nabêjin. Na na em ya wilo careka nabêjin. gel yekî tê gotibe Lê ez belê yani xwe dibêjim. Tê gotibe vê tiştê nebêje. Tê gotibe dînê me qebûl nake. Tê bêje ez wî benîmsemiş nakim. Ne gore îşê min e, ne gore tiştê min dibêje. Lê ez nabêjim yê Kerdogan, Kerdogan. Ya da nabêjim Demirtaş tağut. Te çi tağutiya wa dîtiye? Te dîtiye gotiye ya wan halê partiyek hazir halê hazir tiştê ku halê hazir tiştê ku ez dibînim ev partiyê siyasî hemû ya Erdogan jî û ya Demirtaş jî û ya CHP jî û hemû partî mesela bi hev re Seyda dibêjin Mom layıqlık demokrasî. Ana hemû partî em dibînin. mesela Serokê va partiya, milletvekiliyê va partiya hemû jî heta bi çayciyê partiyê. Yê partiya Tirka jî yê Kurda jî. Dev yê siyasetê me yê normal milletê weke min û te. Millet hemû radmin rûdinin bê demokrasî, demokrasî, demokrasî û layıqlık û demokrasî û layıqlık. İnsanê ku demokrasî û layıqlıkê qebûl bike bû tağut. Te te çavê xwe dîtiye Demirtaş gotî demokrasî ne? Kuro her rod bêjin ma ne vîdeoyê wa her rod derdikevine millet yani ka yekî şanî bike ku negotibê. Di bingeha hemû partiya bingeha hemû partiya layıqlık û demokrasiya. Tu milletvekilîkî, tu beqanekî, tu serokekî partiyê ku behsa layıqlık û demokrasiyê nekiribê nîne. Hemû jî behsa layıqlık û demokrasiyê dikin. Rast de mesela pê layıqlık û pê demokrasî jî ülke narabe ser xwe. Gelişmiş nabe Allah ev partî. Allah ya ya çilo pêşve naçe ya. Yani qanuna Allah Teala İslam bi kêrî nayê pêşveçûnê qanunê Ne beşerî ku layıqlık û demokrasî wê pêşveçî. no galet Yani mesela ku em şeriatê uygulamışken divê herkes sergirtî be ne wilo. na na Ne wilo? E çima di kafirtiyê de bisekina. Di kafirtiyê de qanunek ew dewta kafir, dewta layıqlıqê qanunekê çêdike çima Müslümanan jî û filan jî û Êzîdiya jî û Mecûsiya jî hemû mecbûrî qanuna xwe dike. Lê qanuna İslamê got bê hakim ya nabêjê bila filah jî û xwe weke Müslümana bikin. Heta filah li gorî xwe filahtiya xwe bikin, Yehudî li gorî xwe ya di nav xwe de mehkemê xwe çê bikin. Yani îro got dewleke İslamê hebê Allah Xwedê wilo jî negotiye Xwedê gotiye belê belê şeriata na na ka te de bisekina sergirtî na be. newlê newlê ya. Ya wana got li Tirkî şeriat heye. Tamam bila Tirkî şeriat bê. Got Ne ana hebe. Tirkî şeri Kuro got got ana Tirkî bibe şeriat. Got Ê li Tirkî şeriat hebana. Wê ji gundê filaha re bêjê hûn li gundê xwe filaha mehkema xwe filahtiyê çêkin. Eleqa min bo nîne. Hûn li gundê xwe filaha mekteba xwe çêkin li gorî xwe li gorî dîn û baweriyê xwe dersa zarokê xwe bidin. Eleqa min bo demek nîne. ki yê gundê kafira yê ülkeke şeriat de zinayê bike em deyn wan nakin ne wilo. Yani ana ê kafir zinayê bike me eleqa xwe pê nayînin. Lê bila Dika eşkere me de. eşkere Dika bila me de. erê mezina erê go warê eşkere eşkere Seyda yek reklama zinayê bike em qebûl nakin. Ya ew ê sıfat kafir jî çavî Xwedê ji te razî. e Sıfat zma Müslüman kê jî çavî kê. Yê bijî va vêt kê e ha tamam em mîrê va dibê eşkere neke. Ya wana yekî kaf mesela li gorî İslamê yekî go zinayê bike yê werê kuştin. Go Müslüman be yê ne werê wilo. kuştin go zewcandî be. Lê ew ê Erê. kafir zinayê bike em wî nakujin. Qanuna İslamê jî Müslümanî re ya. Yekî got diziyê bike. Yekî got diziyê bike. Yekî got Seyda diziyê yekî bike. kafir hat diziya min kir ez Müslümanim ew ülke şeriata. Me dive wer destî werê jê kirin. Destî wî nayê jê kirin. Haydi ya ya diziyê ya diziyê îdî ew ez wê dirê nizanim. Ê Ez çê ez nabe ez Seyda. ez wê Ülke dê nizanim. Ya şeriat ka niha ez ya diziyê ez wê dê nizanim. Lê mesela gote got şeriat hebê wê hemû kes mecbûr e serê xwe bigire. Na ê kafir ne mecbûr e xwe binuxmênî. Nuxmandî ji Müslümanan re ye. Ne ku kafir ne mecbûr e xwe mizit xalet fêm dike. Turîstê ên turîstê ên Em turîstikê wilo yê qebûl nake ya bila turîst werê di nav sikakê Müslümana re rût û tazî derkeve û qîzê me Müslümana xortê me Müslümana Wallahi xira derkeve bike em Seyda. jê re misade nakin. Ê işte tu wê nekê tu gelişmiş nabe Xwedê ji te Na me razî. gelişmiş bin na wala me gelişmiş bin. Ma Xwedê Çima em Turizmê gelişmiş? tu zanî çi qas pere Na tên na Tirkiye tu zanî pere Tirkiye na çi na qas me dibe. gelişmiş em ê gelişmiş bin. Ma illa bi zinayê fuhûşî em ê pêş biçin. Ne ku em ê pêş veçin Na na insan na na. tên No no çê teklifa nabe. xwe welût nêzin. Na çê wilo misade nîne. Misade ji wê re tune. Ne çunkî bi zina. Çê nabê pîreka pîrek di nav çarşiya Misliman de xwe rût û tazî bikê bigerê çê nabê di mehela xwe de gundekî kafira heye di gundê xwe de ew kafir a rût û tazî bin me ne tijwaye me eleqa xwe bi wan nayênin lê ku hatine sûkê nav sûka Mislimana û ji pêr Mislimana ve xwe rût û tazî bikê em wê qebûl nakin. Erê Xwedê wilo kin Seyda. Demekî divê newin. Yê wilo kin. Bila newin. Bila bi wî rengî newin. Çê werin wê fahşatî û belayê ew kirin. Wilo çê nabe. Bila newin. Yani demek istediğim şeriat çêna yani Ya çilo çê nabe lo şeriat. Na haşa qanuna Allah Teala qanuna Allah Teala bi kêrî pêşveçûnê nayê. Ne ku kêr û pêşveçûnê nayê. Allaha nayê. Ya wan nizanim. Dixwaze bila qebûl ke dixwaze qebûl neke. Mecbûr e li ser erda Allah Teala şeriata Allah Teala bê hakim û qediya çû. İda ne me xelkê ne me xelkê bi zorê kine Müslüman. Em xelkê bi zorê nakine Müslüman. Lê ana weke niha ez halo ji te re bêjim. Di dewletekê de di dewletekê de mesela dewleta Tirkî nabêjî hûn mecbûrin hemû bibine Tirk. Nabe hûn mecbûr hemû bibine Tirk. Hûn mecbûr hemû ji vê partiye hez bikin. Newa eşkere eşkere di eliyê wê dewletê de serî raneka û tu di nava xwe de tu çiqa li gundê xwe û di mala xwe de tu ji vê dewletê ha dijî vê dewletê eleqa xwe bi te nayênî. Îdî dewleta İslamê de jî İslam nabêjî mecbûr e hûn hemû bibine Misliman. Li ber dewleta İslamê raneba. Heqaretên İslamê neka, zimandirêjaya İslamê neka û tu di gundê xwe de Tu çi pîsîtiya xwe dikê, tu ereqa xwe dibixwî, tu qumara xwe dilîzî, tu zinaya xwe dikê me ne tiştê ye. Heta musade dikê ku ew gundê filah, ew gundê Yehûdiya li gundê xwe mehkema xwe çê bikê. Ne wine mehkema İslamê. Yanî ne mecbûr e welê mehkema İslamê. Lê mesela di dewleta layîqdiliq de, dewleta kafira de qanûneke tenê çê dikê dibê Musliman jî bê, Êzîdî jî bê, filah jî bê mecbûr hemû weke yek qanûn. Mêzina eva bû dîktatorî. Mêzina eva bû dîktatorî. Ya wî ê filah jî ê Misliman jî divê tu mecbûrî li gorî qanûna min ez ê te mehkeme bikim. Musade nake ku tu ji xênî mehkema dewletê mehkemeke dî çê bikî. Lê hema Îslam musade dike dibê filah li gorî filahtiya xwe mehkema xwe bikin, Yehûdî di nav xwe de weke Yehûdîtiya xwe mehkema xwe bikin. Mesela li Medînê dewleta Îslamê Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku ava kir li Medînê dewleta Îslamê Yehûdî hebûn. Yehûdî di nav xwe de mehkemeyê xwe li gorî dînê xwe Yehûdîtiyê dikirin. Ha got wa bi riza xwe hatane ba pêxember gotibane wele ka tu li gorî şerîeta xwe me ji zef safî bika, pêxemberê me li gorî îslamê wa mehkeme dikir. Wextê got nehatane jî pêxember eleqa xwe bi wan netanî. Ê de ka ozgurlik û azadiya got di îslamê de ye ka niha li kîjan dewletê Ewropayê heye? Ka kîjan dewletê dinyayê musadê dê ta got tu li gorî dînê xwe tu mehkema xwe tu çêkê? Nexwe çima nexwe çima insan İslamê qebûl nakin? Ne ku İslamê qebûl nakin. Çima demekî çinê tersene seyda mesela ez werim çiteka te bidizim gora İslamê gora şerîatê ev ne çiteka modern e destê me were jêkirin ya. Ne tiştekî modern e. Ne tiştekî wilo Tamam, weke tamam. vehşetê. Vehşet e tamam de bisekino de bisekino tamam. De müsaade bikî de ji te re bêjim. Yani niha yekî telefona te dizî. Belê. Telefona te dizî, telefona te bi qîmet e, milyarek du milyar pere ye, ew qat tiştê te tê de ne. Telefona te dizî, em destê wî jêkin wehşet e. Hat ji malê perê te tu salekê tu çûbûyî şixulê dinyayê te îş kir, te perekê xwe anî te danî hiland ji xwe re, te got ez ê siva xanîkê xwe pê bikirim. Ev saleke tê na wela di salekê de tu heqê xanîkî nayênî. Tê dih sala bişixulî, tê dih sala bişixulî heta tu perê xanîkî dênê ser hev. Te kara xwe kir, tu li xwediyê xanî geriya, te welev kir, we bazara xwe kir, we got siba ez ê êm perekê te dime te xanî ez ê ji xwe re bikirim û wê êvarê dizekî lê da Taba te ya deh sala di şevekê de di nava saetekê de hemû ji xwe re bir. Tu deh sala şixulî tu nebûyî xwedî xanî, min hat perê te dizîn di nava saetekê de ez bûme xwediyê taba te ya deh sala min bir. Destê min jê bibê ev wehşet e newno. Destê min jê bibê ev wehşet e. Êdî tu li gorî li gorî baweriya te qanûnê dewletê dibê na wela min destê wî jê nakin. Taba te ya deh sala di saetekê de min xwar. Ew emekê te, taba te, xeyalê te di nava saetekê de hemû min şewitand. Min bir. Dewlet wê çi ji bike? Dewlet fikrê te got divê ez ê te kima hepsê da tamam baş e. Te deh sala te ew pere qezenç kirin. Ê min di saetekê de min qezenç kir ez herim salekê jî di hepsê de bimênim. Pênc sala jî di hepsê de bimênim hêja ye. Ya di pênc sala de perê got te deh sala te qezenç kirin min pênc sala de qezenç kir. Got di hepsê de razim pênc sal di hepsê de dirazim. Yanî pênc sala ez ê rûniştî bim rehet bim û min ew pere perê te min ji xwe re qezenç kirin. De îdî ez ê ji hepsê derkevim. Ez nasekinim ji xwe re. Piştî pênc sala ez ê efû wê genel efûkek derkevê. Ez wê min ji hepsê derxê. Vê carê dîsa ez ê çim diziya yekî dî kim. Îdî vê carê ez ê diziya wî jî bikim dîsê min kine hepsê de û dîsê min kine hepsê de û dîsê min kine hepsê de. Hero ez ê diziya hineka bikim. Xeyalê te yî deh sala. Ez ê bi avê ve berdim û ez ê çim ji xwe re di hepsê de razim belkî salekê jî nerazim. Her ro di televîzyona de ma tu nabihîzê got dibê ev sabîqa wî 300 carî 200 carî eynî sûctê qapqaçilik, dolandırıcılık, hırsızlık ev 200 carin 300 cara sabîqî wî hene. Yanî ev 300 cara dizî kiriya dewletê wî kiriya hepsê de. Mesela 300 carî sabîqî wî çêbûne. Ê ev cezayê got dewlet didiyê de 300 carî wî kiriya hepsê de 300 carî mana got dizî kiriya. Cezayê dewletê wî ji diziyê ê deka hesê bike bi 300 însana min dizî kiriya. Min tenê 300 însan min mexdûr kirina. Min tenê mezin ez tenê ha ê dê îdî bi hezara dizê weke min hene. Bi hezara qepqaçiyê weke min hene. Ê her dizekî 300 sabiqê wî hene. 300 mexdûrê wî hene. Ê ka hesê bike hezar carî 300ê de dikê çiqas? Hezar carî 300 300 hezar. Dikê 300 hezar dikê hezar carî 300 dikê çiqas? Dikê 300 hezar ha. Eva mesela 300 hezar însan mexdûr bûn. Ê dê îdî bi wilo naseknê em heme wilo negwa têm diziya te dikim û ez diçim. Cana diz xwediyê malê dikujin. Mesela tu hate diziya te gotî. Na na ka bisek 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 bisek. Cana diz heta ku diziyê dikin diçin xelkê jî dikujin. Bê deqene ew diz bi me nehesê, deqene xelk me nehesin, xwe xilas dikin xwediyê malê bo dihesê te dît xwediyê malê kuştin. Te dît kêr avêtine destê pîrekê bazinê wê. Hê destî nehatî jê kirin. Ka hêdî hêdî ka bisekine no ka bisekina. Mêzina ev qa însan têne kuştin bi va diza û emekê wa perê wa dêne dere henê yanî diz kuştinê jî dikin. Ev ne wehşet e. Lê ku em destê dizekî jê kin bû wehşet. Na. Ev ne wehşet e. Wextê ku careke tenê ku dewlet ji wa re bêje bêzine filan kes hûn diziyê bikin ez ê destê we jê kim. Ti kes ji tirsa newêrê diziyê bike. Belkî deh sala 20 sala dizî çênebê. De heger di nava deh sala de 20 sala carekê dizîke qewimî û îdî me rabû dest jê kir, yekî tenê me destê wî jê kir, belkî heta 20 salî dî, 40 salî dî, 50 salî dî dizî newê kirin û kes nikaribê û ev însan ji xwe re rehet bin. Ê ji bo ku destê diza nayê jê kirin, mêze guvence nîna, emniyet tune ya. Hero malê xelkê tê dizîn. Hero xelk ji bo diziyê têne kuştin. Hem diziya min tê kirin û hem bi ser de jî ya tê me kuştin. Ê wilo baş e yan wilo baş e? Ji dêla ku sed însan wê wene kuştin, bila destê yekî were jê kirin û bila sed însan newê kuştin. Ka here bikeve Googleê de araştırma bike. Bê ma diza. Mesela bikeve Googleê de ka bisekine bikeve Googleê de araştırma bike. Bê çiqa ji ber qapqaçılıktan, hırsızlıktan çiqa însan bûne qurbanê cînayetê, hatine kuştin. Mesela dewletê ha wê rojê di xebelera de ava fotrafê wî mire ya. Dewletê bisekine zên ha fotraf derxim bisekine. Dewletê dizanê çi kir? Zilamekî di 1984ê de jina xwe ya ewil dikujê. Te fêm kir? Jina xwe dikujê wî dikine hepsê de. Te fêm kir? Belê. Jina xwe dikujê wî dikine hepsê de. Bê çend sala di hepsê de dirazê. Di hepsê de dirazê. Fêm kir. Jina xwe dua jî dikuje ha ev zilam. Şartlı tahliye. Piştra ev korona çê dibê nizam çi çê dibê derdikeve diçê jina xwe siya jî dikuje. Dîsa dizewicê jina siya. Mesela havî zilamî sê jinik kuştin. Û hê jî mezin îsava de bisekina. Mesela evî însanî sê pîrek kuştin. Ev ne wehşet e. Lê got niha îslam vî zilamî kuştana. Lê got vana wela wehşet e. Ê naxwe ev her sê pîrek qatilê vana kî ya? Ne ev zilamê got tu dibînî. Qatilê va her sê pîreka. Mesela belkî ew pîrek xweha te bê. Belkî keça te bê. Ew pîreka ku belkî pîreka vî zilamî belkî xweha mesela xweha yekî ya. Xaltîka yekî ye, metka yekî ye, keça yekî ya. Mesela xweha te hate kuştin. Kê ew xweha te kuşt? Kê ew keça te kuşt? Qanûna dewletê garantî da xelkê got bikujê jî ez te nakujim. Ê te kima hepsê de. Heger got qanûn hebane gotbana ez jî ez ê te bikujim ne çû ew jina wî ewil nedikuşt. Ha de heger kuşt. Em dibînin cara ewil şeytan wî xapand. Cara ewil şemitî jina xwe kuşt. Ê got dewletê jî ev zilam kuştana. Hingî di cara ewil de dewletê ev kuştibana. Ev her du pîrekê didinê garantî heyata wa diketa garantiyê de ew nedihatine kuştin. Ê bila ev zilamê qatil hatane kuştin baş bû an ew dehe pîrekê masûm bila wane kuştin baş bû. Ê tu bê ez vî qatilî nakujim mana vê çi ya? Eşîttir tu du pîrekê diye masûm tu bûyî sersebebê kuştina. Neka bisekine ne ev jî wilo ye ne ev jî eynî ye. Ev jî eynî wilo bisekine. Na na eynî ye. Berê cim tî dem seferkî deqekî tenê. Na na. Ya mesela diyelî Ka hêdî hêdî. Mezina cezayê Allah Teala ji min û te çêtir zanê. Allah Teala ji min û te çêtir zanê. Ji bo ku dizî newê kirin û bi diziyê re kuştin jî çêdibe. Dermanê diziyê ew e ku ji bo ku dizî newê kirin tek caydiricî ceza ku wî bitirsênê yek cezakî tenê heye ku destê zanibê ku destê wî yê jê bibe. Ji vê destjêkirinê çêtir ku yekî wî çavê wî bitirsênê nîne. Û ji bo ku xelk jî newne kuştin yek cezakî wî ku çavê wî bitirsênê qisas. Allah Teala Gelim seyde te dizîke kir. Destê te jê kirin. Te dizîke kir, destê te jê kirin. Mane te nabêjin te hepsû didera. Ew zilam pêşa te re derket. Mane va destekê te jê kiriye. Dê dihê destê te dî heye. Tu xwe dîkî ma tu wî nakujî wî zilamî. Yekê insan wî nakujî. Nabêjî va vî ev bû sebeb min destê me hate jê kirin. Ez jî bi xwedê heyfa xwe ji vî hêle me jî ez ê jî kujim. Ê îdî wî bikujî îdî zanibê were kuştinê wê îdî were kuştin. Watê got Newê ne iş iş dikê çawa wallah zanim îdî destê ê dema ê de îdî ê de bisekina ê ne kuro hemû bi hevdû ve girêdayî ne watê got zanibê wê were kuştin naçe kuştinê jî nakê. Ma ne min destê wî jê kiriye dewleta İslamê dewlet destê wî ê ne vaya ê tamam ê tamam ê de bisekina ê ha vaya hepis tijîne ji diza hepis tijîne ji qatila ya bila destek were jêkirin dexene ev qa însanê dî ji xwe re rehet dibin ê de naxwe bila were malê te bidizê de haydi de bila malê te bidizê gotiye bila were malê na na bila malê te bidizê dexene bila malê te bidizê Na heta malê te newê dizî ya kahare lo kahare ser hişko lo. Na xwe tu ji Allah Teala çêtir zanê lo. Tu ji Allah Teala çêtir zanê. Allah Teala dibê cezayê diza destê wa jê bikin te dibê na wala wehşeta. Ê ava tu bûyî kafir. Tu ji ta ku Allah Teala dibê qence û baş e tu dibê wehşet. Ê ava tu bûyî kafir. Na xwe tu ji Allah Teala çêtir zanê. Tu zanê yan Allah Teala zanê. Tu çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî. Ka bila diziya te werê kirin ji nû hişê te werê serê te. Bila tu perekê xwe 10 sala 20 sala dênê ser hev û îdî yekî ha hal û rehet werê diziya te bike îdî hingî îdî tu tu bi destê wî tenê jî qayî nabe tê wî bikujî. İslam dibê destê wî jê ke na wala dilê te bi dest jî rehet nabe îdî tê herî wî bikujî. Ya me her roj dihîzin televîzyonan de xelk perê hevdû dimêne asê deh milyarê te li bayê kîna diçe ser deh milyara tu wî dikujê. Perê wî nadê diçin hevdû dikujin ser pera. Ka bila diziya te werê kirin xelk perê te nedine te. Tu wa bikuje jî dilê te rehet nabe. Tu ji bo xwe tu kuştinê dikê lê got destê dest jê Allah Teala gotiye desta jê ke te dibê wehşeta. Ji xwe gava dest zanibê destê wî jê werê jê kirin ne duwêrê diziyê bike ne wêrê. Got zanibê werê kuştin nema diçê kuştinê dikê. Divê gava min destê wî jê kir îdiyê werê ê li qeymorê min bikujê. Hê got min bikuje ew jî werê kuştin. Got zanibê werê kuştin min nakujê. Ma duwêrê wî îdî min bikujê. Piştî got diziya min kir min destê wî jê kir. Yani ne ez ê destê wî jê kim, İslam wê destê dewlet wê destê wî jê kî. Piştî got diziya min kir bi diziyê destê wî jê bû. Ê got min bikujî ew jî werê kuştin. Mayê mênê bê ceza. A wekî got ber heyata xwe nakeve bila min jî bikujî. A qîma xwe bi kuştina xwe bêne bila min jî bikujî. Ti kes qîma xwe bi kuştinê nayênê. Lê qîma xwe bi hepsê tênin. Dibê ez herim di hepsê de birizim jî, dibê ez ê herim û filan kes bikujim. Hebs çavê wî natirsênê. Lê rihî şîrîn e got zanibê ew ê werê kuştin, nikarê werê min bikujê tamam. Allah Teala dibê di qisasiyetê de heyat heye, heyat. Jiyan heye. Ya de insanê cehil cehil, ehmeq ehmeq. Bi dînê Allah Teala re mücadele dikin. Allah Teala dibê hal û baş e, ew dibê na wela hal û baş e. Bila diziya te werê kirin. Ma tê. Tê zanimê şitê wine serê te. Bila diziya te werê kirin. Îro qatilê qatilê hava her du pîr mezina vî zilamî sê jinê xwe kuştin. Ne ev zilam qatila. Ev zilam tetikçiya. Qatilê wa her sê pîreka dewlet e. Dewletê ew her sê pîrek kuştin. Ne vî zilamî wa kuşt. Ha niha dewlet dîse wî kirî hepsê de. Yê wî dîse derxê dîse kuştinê bikê. Ey dewlet wextê got te wî kuştana nikarîbû va her sê pîreka bikujê. Pîreka ewil kuşt wextê got te jî te wî kuştana ev her du pîrekê dinê xilas dibûn. Naxwe qatilê va her du pîreka dewlet e ne ev insan e. Ev zilam tetikçi ye. Heqîqî qatil dewlet e. Dewlet teşwîqê dike dibê hanin kuştinê bikin. Heps û zîndan tijîne ji qatila. Rê namêne îdî dewlet efwekê derdixê. Heps û zîndan di nava sê sala de tije dibin. Hemû qatil in, hayê weke wî got jinê xwe kuştina, xelk kuştina, nizam çi kuştina, dizî kirina, qapqaçîtî kirina. Rê di hepsa de namênê. Îdî wê mecbûr efwekê derxin. Yanî wê bê nêzî seçimê. Ew hikûmet wê efwê derxê deqene milet raya xwe bidinê de. Ser xatirê xwe wê wê çi bikê? Bavê te kuştiye, keça te kuştiye, kurê te kuştiye, zarwê xwe kuştina û wê dewlet wî efû bike. Wê derkeve dîsa kuştinê bike. Di nava sê sala de careke dî ew heps û zîndan wê tijî bin ji qatila. Qanûnê Îslamê heyat û jiyanê garantî dike. Malê te dike garantiyê da. Dibê ey kes hûn diziyê bikin ez ê destê we jê kim. Îdî ji tirsa kes diziyê nake, îdî her kes rehet li mala xwe dirazê. Ya wana dikana te heye. Tu mefteh dikê. Tu kamera guvenlik kamera dênê ber. Tu alarmê dênê ser. Û tu sed derabeyî dênê ber. Otomotîk nizam çi filan. Dîsa tu tê mala xwe tu nerehet narazê. Tu dibê ha belkî bikevine dikanê de diziya min bikin. Heta dikana te di rex qerqora polîsa de jî dîsa tu ji xwe re nerehetî. Tu ji xwe re rehet dilê te rehet nabê tu dibê wela xelkê diziya min kin. Lê wadê ku dewletê bigotane ê ku diziyê bike ez ê destê wî jê kim. Êdî hingî dikana te vekirî jî mabana te ê mala xwe rehet rûnê. Dilê te rehet bû dikanê ve nedima. Zanê kes newêrê diziyê bike. Heyra ku ez zanim destê min ê jê bibim deh ton zêr jî li wir bin ez diziya wa zêra nakim. Destê min ji wa zêra bi qîmettir e. Çima ez ê diziyê bikim? Ez diziyê bikim destê min ê jê bê. Ê piştî ku destê min jê bû ez ê çi ji wa zêra kim? Destê min ji wa zêra bi qîmettir e. Lê ku bê em ê te kine hepsê de, ez ji hepsê natirsim ez ê çim diziyê bikim. Lê ku bê em ê destê te jê kin, ez ê bitirsim ez diziyê nakim. Tamam. Yani. Allah Teala dibê entum a'lemu emillah. Ma hûn çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî? Yani Allah Teala qanûna nizanê çêkê, qanûnê te jî yê qanûnê Allah Teala çêtir e. Ji bo ku dizî di nav we de newê kirin, malê we bikeve garantiyê de. Hûn nizan Allah Teala nizanê, malê te bike garantiyê de tu zanê.